Sodyum florur. Li rexmê ku hinek sûdê wê heye, lê belê xisarên wê qat bi qat ji sûdê wê zêdetir e. Niha li me baş guhdar bikin. Destpêkê em berê xwe bidin ka berhem û beşên ku vê mîneralê bi zêdehî di nava xwe de digirin kîjan e. Herî zêde ev mîneral di nava mecûnên didanan, ava xetê, xwarinên amadekirî yên zarokan, şorbeyên amade, toza mirîşkê ango bulyon, xwarinên ku di meqil yan jî distikên teflon de tên kelandin, vexwarinên bi gaz, şerbetên paketkirî, xwarinên amade ku paketkirî û çixare. Weko ez dibihîsim ku hûn dibêjin mane em vane her roj bi kar tînîn. Rast e. Bi baldarî guhdar bin, ji ber ku ravekirina me ji vir û şûnde wê baldartir bibe. Ev mîneral di nava laş de weke biyokomker tên navkirin. Yanî dikevin nava laş û wenda nabin. Her çiqas li laş werin zêdekirin li ser hev kom dibin. Di dema karanîna van ya berdewam de kîmyayên di nav de mirovan hêdî hêdî jehr dike û şiyana me jî di astek girîng de kêm dikin. Di vîdyoya me ya berê vî de me behsa paçê epifîz kiribû ku hûn dikarin di qenata me de bibînin. Di dema çûyîna nava laş ya vê mîneralê paçê epifîz wê weke miqnatîsê ber bi xwe ve dikişe. Her çend kom dibe ev heyîna me ya pir bi nirx gav bi gav bêkar dibe. Bi lêkolînan hatiye piştrastkirin ku bi zêdebûna yek milîgram di nava ava vexwarinê de dibe sedemê wendakirina 0,59 xal ji IQ'a mirovan ku weke hêza me jî tê hesabkirin. Di nava dermanên sekinandinê yên ku gelek ji me kar tînin de derdorê 125 florur heye. Yanî yek ji sedemên ku hûn xwe mîskîn û xemtal hîs dikin florur bi xwe ye. Sodyum florur bi xwe madeyek çareserbûye û bê guman laşê me çi pêwîstiyek wisa ber bi çav pê nîne. Herî destpêkê di sala 1903 de li wargehên Naziyan de hatiye karanîn. Kîmyagerên bêwijdanên Hitler bi xistina sodyum florur di nava ava vexwarina girtiyan de li ser wan ceribandin pêk anîne. Girtiyên ku ne di ferqa wê de bûn, di destpêkê de rewşek pasîv girtine û guhdarî hemû fermanan dikirin. Piştî wê di wan de gelek xirabbûnên mejî û heta dînbûnê hatiye çavdêrkirin. Di nîva duyemîn a sedsala bîstû de çîrokên mecûnên bi florîd hatine avêtine holê. Ev florîda ku yeke ji pêkhatînên mecûnên didanan ku di reklaman de pesnê wê tê kirin, wextekê weke jehra mişkan dihat karanê. Dibe ku hûn niha bêjin ma tiştek wisa çêdibe? Lê ka li vê ravekirina me binêrin. Pênase û şîroveyên li ser macûnan li gor her welatekî tê guherîn. Wek mînak li ser macûna Colgate ku li Dewletên Yekbûyên Amerîka tên çêkirin ev baldarî heye. Ger hûn bizanin ku zarok ji macûnê hinek dawartiye, divê yekser biçin nêzîktirîn navenda dijejehrbûnê li herêma xwe û li gel pijîşkê xwe bikevin danûstandinê. Lê ev baldarî li welatên ji derveyê Amerîka de weke vê cih digirin. Dema zarokê we didanê xwe dişûn, baldar bin, mecûnê nedawêrin û di mîktarek kêm de mecûnê bidin zarokên di bin heft salî de. Weke hûn dibînin di vê baldariyê de ne jehr û ne jî navendên jehrbûyînê heye. Weke hûn dibînin di nava gelek berhemên ku em bi kar tînîn de li gorî ku pêwîstiya me pê neyî jî florîd di nava xwe de digire. Ji berê gavekê me behsa Hîtler kiribû. Serşoriya ji bo fermanan yeke ji xwastekên herî girîng yên desthilatdarên cîhanê ye. Ji bo xwegihandina wê ew ên bêwijdan qet xwe ji çi rêyan nadin paş. Em naxwazîn agahdariyên şaş bidîn we û mijarê ber bi teoriyên kompleyî ve bibîn. Lê daxwaza pêşniyarek ji we dikîn ji bo her tişta ku hûn dixwin û vedixwin bi baldar bin da ku tenduristiya we parastî be. Dema we vê vîdyoyê girt li ser vê mijarê û gelek heyînên din yên xwarin û vexwarinê lêkolîn bikin ji ber ku hûn ê sersurman bibin.